Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê piştî ku diyêke cotmehê li ser gaz û ceyrana dikerta pîşesaziyê de tê bikaranîn, ji sedî 15 zam hate kirin, enflasyona vî welatî jî di meha Îlûnê de ji sedî 1.25 zêde bû û bi giştî giheşt ji sedî 19.58. Her wiha li gorî daneyên saziya amaraniya Tirkiye bi zêdebûna enflasyonê li ser kerta xurekên sereke û berhemên vexwarinê ji sedî 28.79 li ser berhem û kelûpelên malê jî ji sedî 23.27 zam hatiye kirin. Ji ber van zam û buhabûna beşek abornas û pisporên enerjiyê divê baweriyê dane ku ev zivistana îsal dê ji bo welatiyên Tirkiye zehmet derbas û balî dekişînin ser giringiya Kurdistanê ya diwarê enerjiyê de bû Tirkiye. Bu kışın kolay geçmeyeceği aşikar. Zivistaneke zehmet li pêşegelê Tirkiyeyê ji ber ku di rojên pêşiya me de bihayê gaz û cêrana ku di malan de tê bikaranîn jî dê bêzêde kirin. Sedema vê yekê jî ew e ku gaz û nefta ji Rusya û Îranê bo Tirkiye tê firotin biha dibe. Ev yek jî dê bibe sedem ku gelê Tirkiye vê zivistanê bo ku xwe germ bike zêdetir pare bimezê xe. Ji ber vê çendê ez hergav dibêjim xwezî Tirkiye diwarê enerjiyê de zêdetir bi Herêma Kurdistanê û Iraqê re rêkeftin bikira da ku îro ev qas desteng nebûya. Geşedanên diwarê pîşesazî û xurekan de bandora xwe li ser bazaran jî kiriye. Firoşkar ji ber zêdebûna market û lêçûnên xwe, kiryar jî ji ber zêdebûna nirxê fêkî û sebzeyan dilgiran. Valla bizim anca zor geçiniyoruz. Wallah em bi zorî de bara xwe dikin. Kirêya malê heye, faturayên av û ceyranê her yek 205 lîre tê. Kîloya poşeta ku me par 8 lîre dikirî, niha bûye 15 lîre. Lîtreyeke mazûtê bûye 7 lîre. Yanî lêçûnên me zêde ne, ji ber vê çendê fêkî û sebze biha ne. Ger nirxê lêçûnên me bên daxistin, dê nirxê kel û pelan jî dakeve. 30 lirayla geliyordum, şimdi 100 lirayla geleyim dolduramıyorum. İnanın bu. Bar min bi 100 lîre cûrikê xwe tajî dikir. Lê niha bi 100 lîre jî ez nikarim pêdiviyên xwe hemûyan bistînim. Serokkomarê me dibêje nirxê berheman makul e. Belê rast e, ji bo wan makul e. Lê bo kesên wekî me feqîr biha ye. Me rojên xirab derbas kirin. Lê rojên hê xirabtir li benda me ne. Li gel van geşedanan li seranserê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li ser kelûpelên kerta awahîsaziyê, taybetî jî li ser çîmento û hesin ji sedî 100 zam çêbibû. û ji ber vê çendê jî li Tirkiye û Bakur 120,000 awahîsazan ji bo mehekî kar dabûn rawestandin. Beramberî wan geşedanan bi destpêka heyamaniya parlamentoya Tirkiye, hikûmeta vî welatî amadekariya çeksaziyên nû yên diwarê aborî de dikin da ku pêşiya bihabûnê bigire. Vural erişmiş. Kurdistan 24, Ankara. Değerli milletvekilleri, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.